Messi kefek mezin de insanan. Kefek mezin de futbol hazin dünyayı. Loma hak tike ku mirov 3 dakikayên xwe bide Messi. Lê em ê tenê reqaman bêjin, bila reqem qala Messi bikin. Çi ne ew reqem? Ya pêşî 40 saliya wê hatiye ber 40 saliya xwe û hê jî dilîze hêjayê ku li ser vê yekê bêlê ku lînkirin ku kesekî 40 salî çawa di astek herî mezin de hê jî dikare bilîze. Ji bilî we çi reqem hene? Mesela di van 3 maçên dawî yên turnuvaya dawî de 5 gol avêtine û bi vê yekê tîma xwe ji koman derxist. Di Sûd du caran formaya tîma neteweyî yani a Arjantinê li xwe kiriye di hemû turnuvayan de û di van de 121 car gol avêtiye bi vê yekê li welatê xwe yek û herî zêde gol avêtiye. Reqem tenê evin? Helbet na. 2006 de dest bi lîstina di nav Kupaya Cîhanê de kiribû. Ev bû 6 caran 2006, 10, 14, 18, 22 û anhazî 2026 bû 6 caran beşdarî turnuvaya Cîhanê dibe û golan davêje. Anha 19 golên wî hene. Bi vê yekê di nav turnuvaya Cîhanê de yê herî zêde gol avêtine ew e. Îsal berî ku turnuva dest pê bike, ev rekor di destê Klose yê Alman de bû bi 16 golan. Lê Messi ew rekor jî ji destê wî derxist. Li gel Messi hin lîstikvanên din hene wekî Haaland, wekî Mbappe. Ew jî golan davêjin di vê turnuvayê de. Lê hema bêje temenê Messi bi qasî 2 qatê wan e. Ev yek jî Messi dike yekî taybet, yekî ne ji rêzê. Dinya li ser Messi xeber dide û em bi golek wî van 3 daqiqeyan temam